Li Meclisa Tirkiye di civîna Grupa Partiya Demokratîk ya Gelan HDP da jin civiyan. Hevseroka HDP Pervin Buldan, parlamenterên HDP yê jin, nûnerên rexistinên demokratîk û gelek mêvanên din yên jin beşdarî vê civînê bûn. Di kombûnê da hevseroka HDP Pervin Buldan di aqaftina xwe da bal kişand ser pirsgirêkên jinê û daxuya kirin ku li Tirkiye zagonên ku hene dibin bandora zilaman da hatine durustkirin. Çünkü kadınlar onların iktidarını sarsıyor. Buldan rêya çareserkirina pirsgirêka jinan bi yekbûn û rexistinbûnê nîşan da û di vî warî da jî wiha axivî. İşte görüyorsunuz yargı da meclis de Hûn jî dibînin ku darizandin jî meclis jî serkuştina jinan digire. Em ê destûr nedin ku serkuştina jinan bêgirtin. Li vê derê car din dixwazim bêjim em ê wan dozên jinan bişopînin û bibin berdewamiya dengê wan. ve onların sesi olmaya devam edeceğiz. Zor û zextên ku li ser jinê derdikevin pêş li Tirkiye her ku diçe zêde dibe. Di grupa HDP da jî herî zêde li ser tundutijiya jinê hate sekinîn. Zerife Subaşı bi xwe li şarê Stenbolê beşdarî civînê bûye. Dema qise dike dibêje zextên ser jinê ser dayikan pêwîst e rabe. Em bir rojî hatine bûne şîdeta dayîka, zarokka, em dibêjin na. Em dê bi heva şîdeta ser dayîka çê nebe. Em dibêjin em lezgîgiyê dixwazin. Em dayîkê me bira bê destê ve çimkî dayîk in. Her jin bi rengê xwe beşdarî vê civînê bibe jî kurdeleyeka mor di stûyên hemû jinan da hebû. Dîsa di pêşiya wan da pankartên ku hebûn di ser da jin jiyanê ne ku jin hatibû nivîsin. Ev pevgihîna jinan parlamenterê HDP Hudakaya jî wiha dinirxîne. Bu hafta meclisin kapanışı olacak. Ev hefte dê meclis bêgirtin ji bo ku bênvedana havînê dest pê dike. Ji bo vê jî me jî xwast hefta dawiyê bi rengê jinê bêwergirtin. Ji bo me ev giring e. Li Tirkiye di nav 6 mehê dawî da 214 jin hatine kuştin û gelek jin jî rastî destdirêjî û tundutijî hatine. Li Tirkiye arîşa jina kêm nabe, her ku diçe zêde dibe. Ji bo wî jî pevgihîna jinan gelek giring dite dîtin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.